Hanê tu çareseriyeke siyasî li Sûriyê, li rewşa Sûriyê tune bi rastî li wê der hanê tu aramî li hemû cihan û hemû li ser erda Sûriyê wê çê nebe bi rastî wê rewş wek xwe bimîne bi rastî DAIŞ ji ber xwe bin tev nagere li wê der hanê dest hene wê tev digerînin dihêlê tev bigere xelk hene wê wê digerînin berjewendiyê aliyan hene. We vê DAIŞ'a hanê tev digerînin li navçeyê. Eger çareseriyeke siyasî li Sûriyê nebiye, bi rastî wê ev DAIŞ wê her berdewam bibe û gelekî zehmet e ku rewş bê kontrolkirin û ew rewşa li Sûriyê bê kontrolkirin bi temamî bi rastî vê bi rastî gelekî zehmet e ku bê kontrolkirin. Eger çareseriyeke siyasî li Sûriyê bi giştî nebe bi rastî gelekî zehmet e. Birêz Besam Îshaq ji krîza Sûriyê re were dîtin wê DAIŞ nemîne? DAIŞ bi rastî rêxistineke çekdar e. Wê bibe, wê her bimîne, wê rewşê li Sûriyê eger kontrol bê kontrolkirin, eger çareserîke siyasî giştî li Sûriyê hebe bi rastî wê demê DAIŞ nikare tev bigere, bi mimkin jî eger nearamî û tevlihevî hebe jî wê DAIŞ wê ya keysbaz bike, wê bibîn derfetek ji bo tevgera xwe li pêş ve bixe, bi rastî eger aramî tune be, siqamgîrî tune be, Çareseriyeke siyasî giştî li Sûriyê ji hemû doza Sûriyê re tune be, bi rastî wê DAIŞ tevgera xwe her berdewam bike û eger ji tu aliyekî din jî bi rastî bê dervekirin, bê başguhkirin ji aliyê çareseriyê ve, bi rastî di wê yekê de bi rastî wê rewş xwe bimîne û li wê derên eger lihevkirinek hebe çi, lihevkirineke herêmî navdewletî jî hebe li ser çareseriya siyasî, Bi rastî wê wê demê wê kontrol wê gelek hemû xelkê Sûriyê beşdar bin di vê çareseriya siyasî de. Eger çareseriyeke siyasî nebe bi rastî wê DAIŞ wê bi hertim bibîne meydana xwe bimîne û bi rastî wê her wê tevgera xwe bike wê wê bike. Di vê çareseriyeke siyasî ji hemû alî pêkhateyên Sûriyê bi hevtêgihiştineke herêmî û navdewletî hebe wê demê DAIŞ nikare bi rastî Wek çekdar Yani, bi karê xwe çekdarî bike bi rastî. DAIŞ nema Amerîka wê ji Sûriyê û ji navçeyên Rêveberiya Xweser derkeve. Rast berê Amerîka gotî ji bira eger çareseriyeke siyasî giştî li Sûriyê çêbibe bi rastî Li hemû axa Sûriyê bi rastî ew ê jî vekişin û divê her wiha jî hemû aliyên din jî ji Sûriyê vekişin wek Tirkiyê, wek Îranê, hemû ev aliyên ê çekdar li wê derhanê divê vekişin. Ti bi rastî derfetek nîne ku kesek li wê derhanê bimîne gara dema ku çareseriyeke siyasî giştî çêbibe bi rastî divê dewleta Sûriyê hemû serweriya xwe li ser axa Sûriyê bi dest bixîne. Divê tu kesek tune be, tu hêzeke dun bi rastî li a derveyî çi herêmî be çi navdewletî be divê li ser axa Sûriyê nemîne. Lê ev rewşa nuha bi rastî wek ku heye bi rastî û hemû hemû hêzên navdewletî û ê navherêmî li Sûriyê hene bi rastî ti asoyek bo çareseriya siyasî li Sûriyê nîne bi rastî bi giştî. Eger çareseriya siyasî nebe a giştî tune be li Sûriyê. Bi rastî eger çareserî kir çareseriya siyasî di navbera Amerîka û na û dewletên ê herêmî de jî tune be, bi rastî wê Amerîka wê hêzên Amerîka her wê bimîne li Sûriyê bi rastî. Eger eger Amerîka derket DAIŞ dawî lê hat, çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re hate dîtin, hêzên din derketin ji Sûriyê. Birêz Îshaq Pêşeroja Rêveberiya Xweser, pêşeroja HSD û MSD dibe çi? Di vê rewşê de, di vê di vî warî de bi rastî de li wê dirahanê wê lihevkirinek wê hebe bi rastî em nikarin îro bibêjin ka wê çi çê bibe bi rastî ka bê çi bi çi şêwazî be ew lihevkirina Sûriyan wê bi çi awayî bi bi rastî. Bi rastî HSD. Dibêje ji ew dibêje ew beşek e ji artêşa Sûriyê. Bi rastî eger lihevkirinek çêbû, çareseriyek siyasî çêbû dimîne ji beşek ji artêşa Sûriyê û Mesed jî dimîne jî ji çareseriya siyasî. Mesedê bi rastî hevpeymaniyek e ji bona çareseriya Sûriyê bi rastî. Eger çareseriyeke Sûrî giştî çêbû, bi rastî ev hevpeymaniya hanî wê çêbibe, dibe ku bê guhertin jî bibe şêwaziyekî din. Mimkin hevpeymaniya partiyan çêbibe bi rastî wek niha. Meclisa Sûriya Demokratîk bi rastî xizmeta çareseriyeke siyasî bo hemû Sûriyê dike bi rastî li nav xwe yê Sûriyê. Gelekî spas Bessam Îshaq Serokê Encûmena Sûryaniya Sûrî ji Washingtonê.